Li we dirêj bikin. Hedef û armancên ku em îro vê derê kom bûyî wek me anî ziman diyar e. Rojhilata Navîn û dinyayê ku cara yekemîn namzetên jin der. Îro wek ku tê zanîn Tevgera Jin Kongra Star, PYD, demeke dirêj e em di nava kar xebatekê de ne ji bo em kanibin namzetên xwe yî şaredariyan diyar bikin. Ji xwe piştî ragihandina Meclîsa Gelan ya Bakur Rojhilatî Sûrî, erêkirina wê ser Hevpeymana Civakî û dest bi amadekirina hilbijartinên şaredariyan, em jî wek Tevgera Jin û wekû PYD em ketin nava kar xebat ji bo yî em kanibin namzetên xwe diyar bikin. Roj baş we hemûyan re. Her kesî li vê derê hazir ez xêrhatina we dikim, jin, ciwan û her welatiyekî Kobanî ku niha li vê derê xwe dayî îspat kirin, ser sere û her du cava re hatin. Hevalno, careke din dubare, ji bo yî namzetdayînê, yanî tenê ji bo yî hevalekî xort, ji ber hevalê xort yanî.